Silav û rêz bînerên Rojava TV. Careke din ekîba bernameya Bersiva Rast berê xwe da bajarê Tirbespiyê. Me pirs û xelat çiwa hazir kirine, ka em ê bi hev re kolanê bajar bigerin û em ê pirsê xwe bikin, bersiva xwenî rast bigirin hûm em ê xelatê xwe jî belav bikin. Kerem bikin. Quwet be, merhaba çawa yî? Ya ehlen we sehlen ser çava, ser serê min. Xêrat nawe dikin. Wey tu sax bi, xêra Xwedê te bi. Xalo kam te nas bikin? Em xêrat nawe dikin destpêkê de. Ez Mela Sîrac im, Mela Sîrac Ehmed, seydayê gundê Meşoqê me û ez mamosteyê dibistanê me jî. Berê ser çava ji xwe me dît şwêrekê tê em jî hatin cem te. Tatî vê yekê tu çi dikir? Çi karî dikir? Xwedê bi rastî em hatin bajarê Tirbespî yanî textorî û seydeliyê me û dermanê me ji vê dê ne. Hinekî me zarok anîn yanî ji bo na dektoriyê. Silametî be înşallah. Sax bê. Xwedê Teala we jî biwefqîne înşallah. Sax te got tu mamosteyî jî. Tu mamosteyê çi ye? Yanî Xwedê ez mamosteyê zimanê kurdî me li dibistanê. Ev demek e yanî ji dema 2012 ve. Me astê zimanê kurdî me birin û mamosteyê dibistanê me. Berê ser çava. Em jî televîzyona Rojava ne. Îro em bûne mêvanê bajarê Derbespiyê. Pirs me re ne, hege de bersiva wê pirsê da em ê xelatekê bidin te. Ser çava û Xwedê Teala we jî bistrênê û we jî kê biwefqênê înşallah Teala. Em serkeftinê ji we re dixwazin. Ê wela em pirsê zanibin baş e û heger em nizanibin jî Bila agahiyê milet zêde bibin yanî ti xem nîne. Berê rast. Ji xwe pirsê me, me gelek pirs hazir kirine, tê yekê bikişîn yanî tu şansê xwe ne. Ca me çi pirs ser derkevin. Ev pirsê me ne tê yekê bikişîne. Ya bismillah. Kerem. Pirsa me dibêje çiyayê herî bilind li Bakurê Kurdistanê çi ye? Çiyayê herî bilind li Bakurê Kurdistanê û ji xwe li hemî Kurdistanê jî kê Çiyayê Ararat e. Dibêjinê de Çiyayê Agirî. Yanî bilindbûna yê zêde yî 5 kîlometre ye. Zêdetirî 5 kîlometre ye. Ê herî bilind. Hew tu bersiva xwe naguherî. Bê vay yanî bê îhtîmalata jî bidin te. Ha yanî îhtîmalata nizanim. Ev çiyayê herî bilind ew e. Ji xeyrî wî çiya hene bes ne ê gelekî bilind in. Ê tu dibê çi bersiva te yî dawî ev e? Ya îhtîmalata din te? Bersiva min î dawî çiyayê Agirî ye yanî ev ne hewcê îhtîmalata ye. Berê wela her bijî ji te re. Çiyayê herî bilind bak. Berê wela ew çiyayê Agirî ye. Her bijî ji te re. Bersiva te jî rast bû. Ti xelatek me re bihî. Saeta te xweş û em bi hêvî dikin ku wilo agahiyê miletê me jî zêde bibin. Berê wela sax bi. Kam ê xelata te jî bidin te? Kerem bike ev jî xelata te ye. Zor spas ji we re. Serkeftinê ji we re. Rastî yanî wa agahiyê te ser cî hene. Ser çiyayê Agirî. Ha. Me pirsa xwe ji te kir û bê îhtîmal jî te cî di bersiv jî da. Eywa wela bi rastî min nizanîbû îhtîmalat hene. Te pirs kir me bersiva te da. Û em serkeftinê ji we re dixwazin û em aramiyê ji vê heremê re dixwazin û em bi hêvî ne ku ev miletê vê heremê bi hevdû re bê yanî jiyaneke hevbeş û bi aramî bi hevdû re jiyan bikin. Gelek spas ji we re. Erê sax be em kêfxweş bûn dîtina te. Xatirê te saet xweş. Spas. Xwe dibişter çawa yî? Ser serê min Xwedê ji te razî be, Xwedê xêra te jî binivîsî camêrî. Wê sax be. Navê te bi xêr? Azad Emîn ji Maşoqê me, gundê Maşoqê. Erê ser çava û tu çi karî vê dekê dikir? Xwedê em jî ji fêr di gund de ne em tê wa etê ne cem textor ew dibine bi sefra dibine bi dera wan de. Ha tu ser xetê dişixulî yanî ji. Ser xetê bes gund in. Em li gund dişixulin bes. Berê te qala şifêrtiyê kir ka ev demê dawî di çawa ye? Yanî. Xwedê demê talî de bi Xwedê baş e baş e. Elhemdulillah halo jî bê nehmetek e. Erê wela. Gelekî teşekkuriya wê jî dikin. Berê û îro tu li bajarê Tirbespiyê tu çi dikî? Xwedê camêrên nexweş ketibûn me anîne cem dixtor niha. Em niha cem dixtor in halê. Berê. Selametî be înşallah. Em televîzyona Rojava ne. Ser çavan bijî qenata Rojava ez gelekî teşekkuriya we dikim xêr. Wê sax be. Em televîzyona Rojava navê bernamicê me jî bersifa rast e. Pirs me re ne hege te bersifa yê pirsê da em ê xelatekê bidin. Ehlen wesehlen ser çavan em ê em hewela xwe kin bira. Belê. Ev pirsê me ne. Têkê ji wan bikişîne. Berê pirsê me gotinê pêşiyan e. Gotinê pêşiya te pê bihîstiye. Erê erê me bihîstine. Yanî çê berê ne. Ha tiştê berê me bihîstine. Ez ê şer cumla bêjim, ez ê şer hinekî bêjim tê bikemilîne. Yanî cumla ke ez ê şer nîvê bêjim tê bikemilîne. Dibêje dosa şûra rehet dibe tekmîlayê çi ye? Dikadir bike dibêje. Gotinê pêşayê. Dibêje dosa şûra rehet dibe dosa tekmîla wê hey tê bêje. Vallahi ez vê nizanim. Gotinê pêşayê kalo nebîstî? Na wallah. Ma ev siwan min nebîstiye ji binî. Ev gotinê pêşiyan yani çê bav û kalan çê berê gotin gotin. Berê bîstine wallah bes. Ev ev çik min nebîstiye. Ne vay te pirsa xwe te kişand destê xwe em ê disa ji te bêjî dibêjî dosa şûra rehet dibe lê dosa Wallah nûre hate bîran bes edabet ne may dezanim çino ya. Dibêjî dosa gotina yani zêdî lo zema kan te Xwedê ne bi gote tim got suala ji binî zayîf in. Ê vay ji ser alîkar jî mişe hebkî nîzîk jî kira yani ka zê dîsa ji te bêjim. Dibêjî dosa şûra rehet dibe lê dosa gotina Rehet nabe ne. Dibêjî çi? Yani cihê birînê rehet nabe ne. E kala çime cumla me dîsa kişkî bêj? Dibê dewsa şûra rehet nabe. Bes rehet dibê bes ya iştixaliye yani iştixaliye nexweş bê rehet nabe. Eywa tamam. Berê. Şiwa jî gotinê pêşa dibê dosa şûra rehet lê dosa gotina rehet nabe. Ê ka vê tê çi watê? Çi yani? Yani mana vê çi ye? Yani gotinê nexweş bê hoş bîr nake di heyatê de. Aha wilo dibêjim jî. Berê rast e ji xwe. Cihê birînê rehet bê bes cihê gotinê nexweş rehet nabe tu derba. Ez wilo dibêjim. Berê her bijî ji te re ji xwe ew jî rast bi tu bi ser ket xelatek me re bihî ê xelata te jî bi te. Kerem bik. Ne adî ye saet xweş kat tu dawî di çi dixwaz bêje. Xwedê zigirek silav ji we dikim ew şî û yê misewir wa jî û camêrin û gelekî qenata Rojava. Ez gelekî soz spas dikim. Lê saeta te xweş be em kêfxweş bûn dîtina te. Saet xweş xatê te. Merhaba, çawa yî? Baş im, sax spas, çawa yî? Wala sax be. Çi kûdekê dihat? Ji kur dihat me te? Ez ji Sûkê dihatim. Berê navê te bi xêr? Gulê. Yên ser çava Gulê. Gulê çi kûdekê yî? Ez ji bajarê Qamişlo min hatim îro Dirbêspiyê karekî min hebû. Ez daketim nav bajarê Dirbêspiyê hinekî ji xwe re geriyam. Niha min got zê vegerim malê. Berê ka te bajarê Dirbêspiyê te çawa dît? Xwedê baş e, ne xerab e. E. Nerîna te te ew xweş ya bajarê Qamişlo? Wela Qamişlê ji giştî xweştir e. Bajarê Qamişlo xweştir e. E. Berê ser çava Gulê. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersiva Rast e. Pirs me re ne, hege te bersiva vê pirsê da em ê xelatekê din te. Temam. Lê hazir e? Ez hazir im. Xwe pirsê me tê bikişîne. Ev pirsê me tê kê bikişîne. Berê pirsa me strana bi navê Çemê Çetelê kê gotiye? Te vê stranê bihîstiye? Em bihîstiye. Berê îhtîmalat me re ne, berê ez îhtîmalat taş te bikim, strana bi navê Çemê Çetelê kê gotiye? Çawîş Axa. Kawîs Axa. Eh. Ev ez îhtîmalat taş te yanî ya ne hewcî? Na ne hewcî, ez wasiqim ew e. Te stranê guhdar kirî yanî? Em stranê guhdar kiriye. Ê bersiva te nî dawî? Ew e Çawîş Axa. Qeza te Kawîs Axa. Kawîs Axa. Naguherin. Na ez naguherim. Berê strana bi navê Çemê Cetelê ew jî Kawîs Axa gotiye bersiva te rast e her bijî ji te tu ser ket. Sax be gelek spas saet xweş. Berê kana me xelatekê ji te. Kerem bike ev jî xelata te ye. Spas, saet xweş. Ka tu dawî de çi dixwazî ji me re bêje? Dawê de serkeftinê ji we re dixwazim, xêrhatina we dikim. Belê saeta te xweş be, kêfxweş bûm dîtina te. Saet xweş. Wed bişter çawa ye? Selen sabi Xwedê ji te razî be. Sax be. Destpêkê kam te nas bikin? Ez hecî me li Kobanê me bes li vira rûniştim. Berê ser çava. Tu ji Kobanê hatî bes li bajarê Dirbêspiyê tu jiyan dikî. Jiyan bo 10 sal nan li vir jiyan. Ev 10 sal tu li vê dekê jiyan dikî. 10 sal nan li vê derê. Berê em bêjin te jiyana vir te çawa dîtiye? Walla jiyana vir xweş e yanî em li wê derê hatin elhamdulillah derbas dibe. Berê tu tu karî vir dike? Walla şixulê hefara em dikin. Ne? Erê walla. Berê quwet biştere. Sağ ol. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Ehla û sehla. Pirs me re ne hege te bersifa wê pirsê da me xelatekê bide te. Ya ehla û sehla ku me kanî me em ê bersiva we bidin. Berê. Pirsê me ev in tê bikişîne. Pirsa me bajarê Colemergê. Colemergê. E, li kîjan aliyê Kurdistanê dikeve? Li bakurê Kurdistanê dikeve. Bê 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 îhtîmalat ez bidim te. Na bê îhtîmalat. Te vî bajarî bîstiye? Erî lê Colemergê me bîstiye. Bersiva te nî dayî çi? Colemerg li bakurê Kurdistanê. Ew tu ma diguhere. He? Min got naguhere. Na naguhere. Berê rast xwe ew jî bakurê Kurdistanê dikeve. Berê rast ê ka tu çi ser zane? Walla em pir neçûne Tirkiyê bes em zanin li bakurê Kurdistanê. Berê xwe ew jî li bakurê Kurdistanê dikeve. Her bijî ji te ser ket. Bersiva te jî rast bû xelatekê bidin te. Kerem bike ev jî xelata te ye. Ka tu dawî de çi dixwaz bêje? Dawî saxa we dixwazim. Xweşî û silametiyê dixwazim. Tiştekî naxwazim. Erê saet xweş. Sax be. Saeta te jî xweş. Kêfxweş bû dîtina te. Merhaba şer çawa yî? Ahlen ve sahlen Selim. Çawa ne baş in û bi xêr hatin bajarê Dirbespiyê ser çava hatin. Wê sax bi xêra Xwedê li te be. Halo ka destpêkê em navê te nas bikin. Navê min Bavê Berzan e. Berê ser çava û tu li vê mehela anê de tu kar dikî. A mehelê me ev e û şixulê min li vir de ye xudra ye xudra û fêkî ye. Berê ev çi ev em bêjin çi ev çend saet li vî mehelê tu kar dikî? Wala şixulê ne 10 sal e teqrîben ev mehel. Ev 10 sal tu karê Berê niha em çûne sûka sûkê bazara em vî karî de şixulê 25 sal e sih salê me di vî karî de ne. Em ser vî karê xwe mane heya niha em bi ser vî karê xwe mane. Berê emrekî dirêj be emê te çiqas tu dibêjin nû 30 sal te ev kar kiriye ana te min. Rehmetiyê ana emrê min teqrîben 38 sala ye. Ez zarok bûm rehmetiyê bavê xwe re bûm heya niha. Berê yanî tu 8 salî bû tu vî karî dikê Ez pê re bûm a çilo bûm îre û xwe re dibû ez pê re bûm. Berê berê te ev kara te ji xwe re çawa dîtiye? Ev ev 30 sal tu vî karî dikî te ji xwe re çawa dîtiye? Elhamdulillah baş e. A ho pê distirê bab rizqeyekî ya. A em ewidî ne yanî. Yanî xweş bê nexweş bê em ewidî ne vê vî karî. A em jê têtir nabînin û jê pîstir nabînin em serê mane heya niha heya vê deqê. Berê kam dawî ji te bê esarê we çawa ne? Esar ser sûkê wala. A nisbeta me îro bilmîye mîye xemsîn e yanî. Ev yanî serê hezarî 150 bilmîye xemsitaş e. Ser mesuliyeta xwe şixulin û wek sûkê sûk biha bê em ê biha kin sûka xwe re erzan bê bi erzan kin. Ev cê pê ve nîne yanî. Berê kam îro bêjin ev tirî û hinar wan kîloyê wan çiqasî ne? Hinar îro hene 15 heya 6000 e. Hene bi heşta û hene bi 12 û hene bi 15 jî yê paqij. Îro moz erzan bûne, moz bûne bi 9000 e. Ev bi deh e, wê yê paqij bûne bi 13 e. Di new'ê mozan e, te dît yê mezin hene yê biçûk hene. Moz ev îro sibûak erzan bûne. Berê ew hinarê te got 15 heta şeşayî. Ew yanî ê çi 15 ne? Ê wê wesat, ev ê wesat şixulê iswaqan e. Ew ê wilo pişkî xwedê ew ziwatên piçkî sara wa. Iswaqa camêr feqîr hene ji xwe re ji wa dikirin û ev ê dî piçkî qenc in. Li bayê wê mezin e û wezna yê giran e. Hecî te hinarek jê nîv kîlo tê. Erê ev na piçikî biha ne. Wek wê wesat hene bi 8000 îro. Ew na baş in. Ev ê bi şeşa piçikî ziwa tên. Ev hinar mesela hinar ewle ye. Îro sêv jî wilo ne teqrîben. Sêv jî erzan wilo hene nefsa hinarê tên wê paqij biha ne. Ev çê fêkî. Îro di fêkî de Porteqan erzan in, mozê biçûçik erzan in. Ev moz şixulê heftîkê erzan bûne. A moz. Û ev fetreke yanî xweş xudra erzan e. Xwedê betat erzan in, bajan erzan in. Erê Xwedê Teala ji xwe tê bide we. Sax bê. Em televîzyona Rojava ne. Ser çava. Navê bernamecê me Bersiva Rast e. Ser çava. Pirs me re ne. Heke te bersiva yê pirsê da em ê xelatekê bidin te. Navê bernamecê çawa? Navê bernamecê me Bersiva Rast e. Pirs me re ne heke te bersiva wê pirsê da em ê xelatekê bidin te. Ê adî wilo hema me te dît cameroge te dît xelata. Erê wela tu sax bû. Xwedê sax bû. Wela em jî em jî yani bû mêvanê bajarê we em kêfxweş bûn bo wela. Ser çavêm ser çavêm minewwer tu Tirbespiyê wela. Erê wela tu sax bû. Van pirsê me ev bin tê yekê bikişîne. Ez ji va du belka. Tu zan yekê bikişîne. Hema bera bêz û hezê xwe. Belê tu erê ez xwe pirsê me ji tu hez tu şesê xwe yekê em pirsa hazir kirê pirsa erê pirsa me mamik e. Mamik ye hizore ye. Tiştek heye çiyayê bê kevir lê heye. Tamam û daristina bê dar û deryayê bê av û mirov û welatê bê mirov. Erê bavê min te siwara got em zanê ez û siwara ji minî nelevin. Ya te pirsa xwe te destê xwe kişand. Erê. Erê. Ê bavê destê xwe kişand. Ê bayî babik ji ser neket hizore ji ser neket yani. Erê. Ê bava çi ye? Bava dê ya. Na na. Yani ev çi em got bana giş cikî di kom dibi. Ev çi? Çiyayê bê kevra lê heye. Temam. Û daristina bê dar ew jî lê heye. Temam. Û deryayê bê av ew jî lê heye û welatê bê mirov ew jî lê heye. Ew giş cikî di kom dibi. Ew çi ye? Xwedê min dernexist. Ez û suala nelevin xeyo. Min nexe hevda. Xeyo dene seqtîm û xilas. Jê pê venîne. Ez û suala nelevin. Ê ka bersiva te nî dawî. Dîtina we. Dîtina we û newert û tirbispiya me ya rengîn û bes saet xweş. Hûn û bernamecê xwe. Sax bû ev jî kêfxweş bû dîtina te. Pirsa xwe te kişand. Adî adî malum got te. Ez û bernamece ez û suala nelevin. Em jî kêfxweş bû dîtina te, saeta te xweş be. Quwet bi şerê ya bo quwet bi çawa yî? Sax bê hemdê bavê te. Elhamdulillah. Ha tu lo sekî me got se kamê berê xwe bidin te. Tu çi karî vê yekê dike? Wala me atrayê firoş. Berê ka destpêk em navê te nas bikin. Navê min Huseyîn e. Bavê Elî. Berê ser çava û tu ji bajayê Terbêsûyê yî. Ser. Berê em bêje ev kayê te niye vê aturata wan tu difiroşine. Ev ji kengî di tu vî kayî dike? Xwedê ev şixulê neh deh sal e çêbû. Ha deh sal. Berê em bêjin ka ev salê dawî karê te çawa derbas? Elhamdulillah baş e. Sax bê. Baş elhamdulillah. Şükür a. Rastiya em ne bêna xwe jî çilo vê ketê no bêna xwe jî. Alem feqîr e jî bes elhamdulillah baş e dîsa wilo baş e tişê. Em bêjin etra go gelkî dimeşe çi ye? Xwedê etra bi şikil am jî tiştê ku ez tênim bi şikil am dimeşê. Yani lê no ê ku ne ê ku nemeşê ez nayênim rastî. Ê tênim hemû bi şikil am dimeşê. Bes hinek çê hene marûf in. Weke dibê Hogo, weke dibê Kobra, Aventus. Yani navin hene marûf in yani. Bes bi şikil am dişê elhamdulillah. Berê vê ê vê ke oturatê vê ke ê ricalî ne yanî jin û mêr in ya. Ricalî ne, ê pîra ê jinê ne, ê zarokan in şekil yanî ê xityaran e. Belê. Belê em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamicê me Bersifa Rast e. Pirs me re ne. Heke te bersiva vê pirsê da em ê xelatekê bidin. İnşallah. Û heke te bersiv neda teatrekê bidin. Sahlen. Bê wilo mêtne wa sahlen. Belê sax bi Xwedê Teala emrê we dirêj bike. We pirsê me tê bikişîne. Pirsê me tê bikişîne. Pirsa me gotinê pêşiya ye. Gotinê pêşiya te pê bîsî ye. Çi dibêjim? Cumla cemê dibêje dosa şûra rehet dibe. Ya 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 ke eştegaliyek rehet nabî. İştegaliya ya cihê şûra rehet bê birîna şûra. Ya iştegaliya rehet nabê. Berê Xebereke heşa ye xebereke bêj me te tu yê ji bîr nakî heta hetayê. Te belkî yeke nexweş tu ji bîr nakî. Bes birîn rehet bê bes iştegaliya nexweş cihê mustehîl e tu ji bîr bikî. Berê rast e. Ji xwe bersiva te jî rast bû. Te çêlo te gotinê pêşayê bê te bihîstibû ne yani te ji kîlo te bihîstibû. Ha hîç şav nîst nivîstiye. Berê ka tu dawî di dîsa kaş me cumla me kamil bêjin. Xwedê bida bê yanî dibê xeber bi şekl am dibê cihê şûra rehet dibê lê cihê gotina rehet nabê. A gotinê nexweş teban. Berê rast û her bijî ji te re tijî bi ser ket em ê xelatekê bidin te. Kerem bike ev jî xelata te ye. Rastî me got veke te bixesîn tu bidin me bes wela wa tu bi ser ket. Ser çavan û ser in. Berê ka tu dawî tu çi dixwaz bêjin? Wela em xêrê ji we dixwazin û serkeftinê ji we dixwazin û rehmet li dê saeta we xweş. Berê Xwedê Teala emê te jî dirêj bike em kêfxweş bin saeta we jî xweş bi xatirê te. Xwed müşteri ya bo çawa ye? Sehla ser çava hatim xêr selamet. Sax ya bo ka dest pê kem te nas bikim. Ez Behzetê Behzetê Silêmanê Şeref Servetpiyê me navê min dibêjine me Ebû Heysem û ev elhamdulillah mehelê min e û zarokê min in û Berê ser çava ya bo Xwedê Teala emê te dirêj bike ya bo tu çi karî vê dekê dike? Bo Xwedê ez jî ji xwe re dibêje cem kurkê xwe me dibêje wilo çavê min li xeratkê min e wilo tu zanê ji bo esara mesara ji bo çika dinyayê yanî alîkariya wî dikim piçkî wilo a xitiyar bûme ez nema karim zêde bişixulim a. Berê Xwedê Teala hifza we bike. Yanî ji berê de te ev kara ya dikir ya tu ne? A ji berê de ez vî karî dikim. Ev çend salê te tu vî karî de yî? Xwedê 50 60 sal heye. Maşallah emrekî dirêj be. 60 sal tu vî karî dikir. Ya na emrekî dirêj be emrê te çi qas e? Me heftê kiriye. Ez zarok bûm bavê xwe re. Tu 10 salî bû? A ber destê bavê xwe bûm a. Karê we ev bû? Ava şolê şolê dikanê ye. Berê ka çime ka hevkî behsa karê xwe bike, karê we çawa ye derbas Bi Xwedê karê me wextê ku dinya bi xêr bê û mûsim hebê û baran hebê, hereke hebê şixul heye. Wextê nebê weke niha tu bînê qehtiya û alem feqîr e û ratib nîne û yanî kêm e û meîşet biha ye yanî. Yanî tu 200 hezarî bênê çûkê firavîne te nema pê tê. Û weda nîne yanî meîşet teban e. Alem nexweş e, heqê textorî biha ye, meîşet gelekî biha ye yanî. Erê wela. Berê de Xwedê Teala ferejakê veke. Erê wela înşallah. Berê ya bo em berê em dest pirsa xwe bikin, em dixwazin tu ji ber behsa jiyana xwe bike, jiyana te çawa derbas bû, tişekî xweş got jiyana te derbas bû dikaş me bêje. Wela em berê em ji xwe re dişixulîn, em çûne ser derasa, em diçûne Şama, em ji xwe re dişixulîn. Em zilam ne feqîr bûn, umal bûn yanî em ji xwe re dişixulîn. Û em ji xwe re elhamdulillah zewicîn û me çû eskeriya nîzamê jî kir em em tê de xilas bûn û heta tê de birîndar bûm û erê wela. Ew ku dekê di birîndar bû yanî şer bû çi bû? Çingê şer bû li Bêrûdê. Bêrûdê di wextê Ketayîba de û Filistîniya de wextê nîzamê de yanî. Em birîndar jî bûn û û sax. Belê Xwedê Teala emrê we dirêj bike. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamicê me Bersifa Rast e. Pirs me re ne. Hege te bersifa yê pirsê da em ê xelatekê bidin. Walla em zanibin em ê bêjin em nizanibin sorê efû bikin. Belê. Ji xwe pirsê me ji tê ji tê bikişînin yanî tu şansê xwe ne. Ev in me pirs hazir kirine ev in. Tu şansê xwe ne tê pirsekê bikişîne kerem bike. Zanî bi Rabbê banî ha. Berê pirsa me dibêje çiyayê herî bilind li Bakurê Kurdistanê çi ye? Kîjan çiyayê? Çiyayê vî alî? Ê aliyê Bakurê Kurdistanê. Arê çiyayê Cûdî ye. Ez îhtîmalata bim te. Bêde. Çiyayê Agirî ya çiyayê Cûdî ya çiyayê Amara? Çiyayê Amara. Wala çiyayê Amara ye. Ew bilind e. Wala ya bo kamê dîsa pirsa xweş te bikin. Çiyayê herî bilind li Bakurê Kurdistanê. Em ê çiyayê Amara jê rajêne. Em hatine em ê we bira bihînin rastî. Çiyayê Agirî dimîne, çiyayê Cûdî dimîne. Wala em zanin ku berê çiyayê Cûdî bilind e. Bêje çiyayê Agirî ew hê çiktir e, ferhtir e û cemaltir e yanî. Ew xweş e. Ew agahiyê te ser hene? A hene yanî ez zanim yanî. Ê bersiva te nî dawî çi ye? Çilo yanî? Yanî cewaba te nî dawî çi ye? Tu dibêjî çi? Agir ya. Ev ew çiyayê Cûdî ew ê mezin e yanî. Çiyayê tu dibêjî çiyayê mezin ê Agirî ye? Na ê Cûdî ya. Ê Agirî. Ê çiya Cûdî yanî. Ê Agirî Agirî ew dibêjinê de me Cûdî feraha yanî di ser baran berf lê tê gelek bênê. Belê yabo çiyayê herî bilind te ji me nabêjî. Çiyayê Agirî ya ê Cûdî yekî ji wan. Ê Agirî Agirî ya. Bersiva te yên dawî? Ew. Qet nema diguhere. Na, sax e. Tu dibêjî çiyayê Agirî. İnşallah. Belê abo tu jî bi ser ket her bijî ji te re bersiva te rast bû. Ew xwe çiyayê mezin ê Bakuyê Kurdistanê çiyayê Agirî ye. Belê tu jî ser ket. Ew xwe sê ne bes em çi bêjin Cûdî berf gelek ser mênê û zû nehelê yanî. Mantiqeke nêzîk e di hudûd de yanî. A. Belê abo ev jî xelata te yê kerem bik. Rehmetê bavê. Bersiva te jî rast bû. Xwedê Tu jî bi ser Xwedê ket. we re bê, Belê. Xwedê we biwefqênê. Sax Saeta ta dawî tu çi dixwazî bêjî? Ez dixwazim hûn sax bin ji me re û Xwedê Teala vî miletî rast bike û înşallah tifaqa me bê yek û Xwedê Teala xêrê bike vî welatî de û hew. Belê saeta te jî xweş Xwedê Teala hifza te bike saet xwe bike xweş min dîtina te bi xatirê te. Merhaba ser çawa yî? Hala ser çavê min. Min xêrat in. Wey sar bi xêra Xwedê te bi. Navê te bi xêr? Navê min Neîm e ji Tirbespiyê me. Berê ser çava. Tu çi karî vir dike? Xwedê ez niha ez rêveberê maliya Tirbespiyê me. Bevala re me te dît. Ka karê we çawa derbas bi? Xwedê karê me milet tê dawa berazim me dike, ewraq me ewraqê xwe çê dikin, evê go xaniya wan nake, ava dikin, nû dikin. Em ser karê xwe ne, em karê me berdewam e. Tiştê em karibin yanî milet re alîkar in. Berê yanî nerîna we de wilo bajar ber çi didire? Wilo tu dibêjî çi? Xwedê bajar îro gelek jê çavê wa li baranê ye, erd pişkî ziwayî ye û bajar weke tu jî dibînî hêvîke me heye înşaellah ser ev gotin û axaftinê got çê dibin gorî exbara wan nakî. Em dibihîzin înşallah berê me li xêrê ye. Berê înşallah. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs me re ne û xelat me re ne. Te bersifa ê pirsê da em ê xelatekê bidin. Belê gom karibin em em ê cewaba bidin ser çavan. Belê. Xwe pirsê me tê bikişîne. Ev tê kê bikişîne. Na tê bikişî pirsê me tê bikişî. Berê pirsa me dibêje bajarê Çolemergê kijan alê Kurdistanê dikeve? Bajarê bi navê Çolemergê kijan alê Kurdistanê dikeve? Ez dibêjim eyn li Bakur e. Bakurê Kurdistanê. Ê kam îhtîmalat abim te? Ha. Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê ya Bakurê Kurdistanê? Bakur, Bakur. Bakurê Kurdistanê. Naguhere. Na. Te bi bajarê vî navî te bîstiye? Xwedê min hez kiriye bes ne gelek wilo min hez kiriye serê vî bajarî wilo. Belê em bêjin bersiva te nî dayî çi ye? Bakurê Kurdistanê ev ser ser cewaba xwe yî talîb min. Berê ji xwe jî Bakurê Kurdistanê ye. Bersiva te jî rast derket û ser ket her bijî ji te re. Tu jî xelatek me re bihênî xelata te jî bidin te. Ser çavê me. Kerem bik ev jî xelata te ye. Saeta xwe. Walla em gelek spasiya we dikin ser vê muqabela hanakê û spasiya qenata Rojava dikin û ser çava hatin. Berê saeta te xweş be em jî kêfxweş bûn dîtina te, hatê te. Ya bo çawa? Sax be ehla wesehla ser serê ser çava li bixêrê hatin. Sax bi xêra Xwedê te be. Ya bo navê te bi xêr? Nezîr Hisên Osman. Ji bajarê Tibispiyê ne. Berê ser çava çi kevnare dil bajar in? Na wala bi seh salê min dikan li vir e kevnare em ehlê Dêrikê ne. Ha hûn ji Dêrikê hatin li vir jiyan dikin? Na Qamişlo jiyan dikin bes mehelê me li vê dê ne. Ha hûn li Qamişlo jiyan dikin hûn tên vê yekê kar dikin. Ha şolê seh sal in çêbû. Sîh sal. Ê ya bo ya nêm bêjin û tu dirû tê Qamişlo tê kar tu vediger Qamişlo. Ha em çine em sibaha xitira xwe tênin û em tê karê xwe dikin û em êvara çine malê. Çima yanî wilo te mehel Qamişlo venekir yanî? Hene mehel Qamişlo jî hene bes kar li dîn ya. A tê de ne birayê me ew tê de ne. Ê belê ka kayê te vê yekê çi ye? Karê xidra ye tu me tu bînê wa hemû xidra ye em zêdeyê xidra nafiroşin. Xwe xidra û fawakê ye. Yanî ji dema berê de berê berê karê xidra jî bike te çi kar dikir? Me berî karê xidra em hemal bû. A me hemaltî dikir. Berê quwet mişteri û ça piştî tu ket karê xidra de. A. Ê te çawa dît yanî karê xidra mesela çima te karê xwe xeyîrand? Xwedê te'b bû hemaltî bû me şixulê heft sala hemaltî kir. Piştî me ev kar dît em em smar bûn vî karî de. Berê saeta we xweş be. Û em mehelê te ye. A elhemdulillah yê me ne a. Berê saeta te xweş bi quwet bi şwere. Em jî televîzyona Rojava ne îro bû mêvanê bajarê we. Pirs me re ne û xelat me re ne. Ji xwe me pirsê xwe kirin pirsek tenê mermayê. Em ê wê pirsê jî em ê ji te bikin. Ew xwe pirsê me gelek in ew dikişînin be ji ber pirsa dawî mayê ez ê derxîm ez ê ji te pirsim. Berê. Berê pirsa xwe bikin tu xwendinê çawa ne? Xwedê baş e elhemdulillah. Te heta sifa çenda xwendiye? Heta sifê hefta. Baş, heta sifa hefta baş. Belê. Ez xwe pirsa me jî helbestek e. Ez şer vê helbest bi navê Ronya Fînda kê gotiye? Helbestek bi navê Ronya Fînda. Fînda ew şem'e ye. Ev kê gotiye? Gotinê kê ye? Ya helbestek vî navî heye. Tamam. Ez ê dûrê ji te navê helbestvana jî bêjim, îxtiyarata bêjim. Bes te helbestek vî navî te bîstiye? Xwedê hêm nebîstiye. Ha hêm nebîstiye. Temam ka em ê te re alîkar be ji îhtîmalata ji te. Cegerxwîn, Melayê Cezîrî ya Seydayê Tîrêj. Li dimê Qamişlo Kurdistana Sûriye wala Kurdistana Başûr. Na na ya bo helbest e. Me va navê helbestê min got navê helbestê Rohna. Bes ew ê diyê Melayê Cizîrî Kurdistana Bakur e. Erê ev helbestaya yek ji van yek ji van gotiye ya Cegerxwîn e ya Melayê Cezîrî ya Seydayê Tirêj e. Yek ji wan ev helbesta anê gotiye. Yê kîjan ji wan? Ez dibêjim Cegerxwîn e gotiye ev ne. Cegerxwîn. Tu dibê çi? Cegerxwîn. Ka em ê dîsa em ê em ê dubare bikin. Helbesta bi navê Rohniya Fînda. Ew helbest kê gotiye? Em ê dîsa îhtîmalata bidin te. Cegerxwîn ya Melayê Cezîrî ya Seydayê Tîrêj. Bijê Seydayê Tîrêj. Tu zanî yanî bersiva te nî dawî çi ye? Wala bijî belkî Seydayê Tîrêj be. Seydayê Tîrêj. Wala ma Melayê Cizîrî ya. Nizan tu zanî bersiva te nî dawî. Bersiva dawî Melayê Cizîrî. Melayê Cizîrî. Ew xwe te vê helbestê nebîstiye bes tu wilo dibêjî. Teweqatê Melayê Cizîrî. Ha. Bersiva te dawî tu nema diguhere. Ha ez nema diguhere. Ê wala em kêfxweş bûn dîtina te. Ne Melayê Cezîrî ye. Em kêfxweş bûn dîtina te. Seydayê Tirêj e. Bersiva te ne rast bû wala. Seydayê Tirêj e. Erê wala ew bû. Berê em kêfxweş bûn dîtina te. Ka tu dawî de tu çi dixwaz bêje? Saxiya we dixwazim bes. Em saxiya we dixwazin. Berê em jî kêfxweş bûn dîtina te. Saeta te xweş be bi xatirê te. Em carek din bên inşallah em ê Saet xweş be. Temaşevanên Rojava TV vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Me pirsê xwe kirin û me bersiva xwe nî rast girt û him me xelatê xwe jî bela kirin. Bi me re bin heta heftîk din û bimînin bi xêr û xweşiyê din.